Yazdemîn salvegera fermana sê tebaxa 2014an sibe ye. Di vê çarçoveyê de YPJ daxuyaniyek da. YPJ ragihand ku di sê tebaxa 2014an de êrîşa ku li ser Şengalê hatî pêkanîn di armanca qirkirinê bû. Li gel vê yekê dixwestan ku doza azadiya jinê ji holê rakin, bîrdoziya rizgariya jin ji holê rakin. Ev ji aliyê hêzên hegemon ve hate pêkanîn û gelek kes yên navxweyî jî, yên herêmî jî û yên navnetewî jî şirîkê vê yekê bû. Lê bi saya şervanên YPG û YPJ û şervanên azadiya Kurdistanê gelên Êzidî, xelkên li wê derê ji fermanê hatin rizgarkirin. Em bûn sîper û ji niha û şûn de jî em amade ne li kêleka civaka xwe ya Êzidî rawestin. Silav bid! Fermandariya Giştî a YPJ'ê bi boneya salvegera fermana siyê Tebaxa 2014 daxuyaniyek da. YPJ'ê di daxuyaniyê de ragihand ku li hemberî qêrînên jin û zarokan, gerîlayên azadiya Kurdistanê berpirsyariya destpêkê girtin ser milê xwe û ji çiyayên Kurdistanê berê xwe dan Şengalê wiha domand, Li gel hemû astengiyan li kêleka civaka xwe ya Êzîdî sekinîn û Şengala xwedî dîrokek kevnar parastin. Dema ku ev komkujî di asta herî dijwar de pêk dihat, şervanên YPJ û YPG bi korîdoreke ewlekariya mirovî di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de vekir. Bi sedan şervanên YPJ û YPG xwe li beramberî zihniyeta DAIŞ'ê kirin mertal û civaka Êzîdî parastin. YPJ'ê derbarê êrîşên rasterast yên çeteyên DAIŞ'ê li dijî jinên Êzîdî wiha got, Zihniyeta cîhadîst û faşîst ya DAIŞ'ê di şexsê jin de nirxê civak û jiyanê dike armanc, kuştin, revandin, firotin û wekî ceryayên xîlafetê bi kar anîn, rasterast êrîşeke polîtîk û îdeolojîk e. Bi van êrîşan re yekser bîrdoziya azadiya jinê armanc digirin. Beramberî van êrîşan bi pêşengtiya jinên Êzîdî de gelê me yên Şengalê çek rakirin xwedî li rûmeta xwe derketin. Di roja me ya îro de jî bi sedan jinên Êzîdî di nava pencên DAIŞ'ê de dîl girtîne û li benda xilasiyê ne. Şervanên YPJ heta niha gelek jin û ciwanên Êzîdî ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin. Em wekî YPJ xwe li hemberî rizgariya hemû jinên Êzîdî berpirsyar dibînin û têkoşîna me wê ji bo hemû jinên li Sûriyê, jinên ku di destê DAIŞ'ê de dîl hatine girtin de be. Fermandariya Giştî a YPJ'ê destnîşan kir ku gelê Şengalê fikrên Rêber Apo yên çareseriya civaka demokratîk bi pergala xwe ya rêveberiya xweser a Şengalê jîn dike û ewlekariya xwe misoger dike wiha bi dawî kir, Wekî YPJ'ê wê têkoşîna rizgariya jinên Şengalê erka me ya sereke be û di hemû kêliyên têkoşînê de em ê li gel civaka Êzîdî amade bin.